Mamostayekê bîrkariyê bû ku hewl da cadeyê derbas ket giyanê xwe ji dest da. Salane yanî teqrîben neh deh rûdan lêre çêdibin. Her carê du sêkek têne kuştin yanî Xwedê qebîl naket. Berî çendekê nik Metam Sefîn li sê jino do. Berî çendek û dikel kurekî do kuşt. Demê her rastebixwe me de rûdanek dirust bî ji ber qerebalxiya hatine çûnê. Nerên paytext dem baş ew cada nûke eslê nizîk ew trafîka serê min cemî ye. Ku ev vêrê qerebalixiyeke yekcar zor dihête dîtin. Salane çendîn car yanî du sê cara rûdanên hatinûçûnê dihêne rûdan. Ev roke jî dîsan kesekî dî bi rûdana hatinûçûnê giyanê xwe li vêrê ji dest da ku mamostayekê bîrkariyê bû ku hewl da cadeyê derbas ket giyanê xwe ji dest da. Lewra ew kes ew kesên vêrê xwedanên dukana û malên wan a nêzîkî vêrê bi rêkan Paytext Media Daxwaziyek ji layenên peywendîdarên Akrê heye. Li vê rê xirve bûne da ku ez peyama wan berêzane bigehînim. Wan bo me car behs kir rûdana Ewroka çawa bî lêre? Belê bi xêra di ser çavê min tu ezîzî bi Xwedê ew rûdana çê bî ew camêre hat da derbas bîtin şare û siyare jî lêre narawestin yanî her her siyareke hat serî tê din. Çima calê rawestanê niye em hez kin yanî heke cisrekî bû çêke nav cisrêt asin mieleq gelek em hez kin. Salane yanî teqrîben neh deh rûdan lêre çêdibin. Her carê du sêkek têne kuştin yanî Xwedê qebîl naket. Heke hikûmet çareseriyek seriyekî li wê ew ê biket em gelek memnûn in wê û mişkîlanê me lê xilas ket. Baş e çareseriya êre dolana kamîre yan cisrek bête çêkirin? Ne kamîre nebîtin cisrek bîtin çimku yê hey biçîk e hey telebe ye yê hey pîremêr e. Cisir bîtin çêtir e. Ma kamîre dê çi lê kirin? Siyarê dê xefif ket yê dî layê dî dê serî bû behsê xeberê dê xwe lê de dê kujî dê çît. Bes heke ci ser bîtin dê mecalek hebîtin kabra dê ser hatî çin çi mişkîle jî çênabin. Belê. Belê mam hink wek xudan dikanêt êre bon ku çend zehmet e hatin û çûn ango lêre. Xwedê em hez kin lêre cisek bête çêkirin an komîrek bête donon rîdon lêre çêdibin. Berî çendekê nik Metam Sefîn li sê jino do. Berî çendek û dikel kurekî do kuşt li kiçekê do. Em hez kin neke komîrek bît an cisrekî lêre çêkin. Hat niçûn bûn gujî ev zehmet e xwedan dikane ger. Me gelek. Bû me nexweşe tam perî nebe wê zewaca gelek. Bû me nexweşe. Demê her rastebixwe me de rûdanek dirust bî ji ber qerebalxiya hatiniçûnê. Eger em nêzîk bîn gelek spas. Her demê rastewxwê de em dê bi zavêkên berev cihê rûdanê çîn. Dîsa rûdaneka dî Li virê çend rojek in yanî Akrê gelek bûye qerebalix bi rastî rûdanên hatin û çûnê gelek bi zorî dihêne dîtin li virê. Virê ji trafîkê serê micemea em bêjîn Akrê ye. Bi awayekî zindî digel we dayne ku rûdaneke hatin û çûnê rûy da ku prêzgirêkan ku arîşe ji bo em bêjîn bizava Hatinoçûnê dirust kir. Diyar e ku êdî hatinoçûn asayê bûye. Rûdan diyar e ne hin diyab metirsî bûye. Li vêrê dihête zanîn ku bo demê çendê ye ku hejmareke zor a kamîreyên çavdêriyê hatine danan li Akrê. Ji ber hindê jî qerebalixiyeke zor dihête dîtin. Gel hindê de jî cadeyên Akrê cadeyên gelek bi tesk in bûye egerê qerebalixiyeke geleka zor. Lewra herdem li vê cadê her çende kamîre jî hene lê em bêjîn her rûydanên hatinûçûnê têne dîtin. Mama çi rî dan bî lêre? Xwedê çi nebî taksî bî piçeko kîjeko ew dî bes çi nebî elhamdulillah. Kes xwe çi lê ne? Na na çi lê çi lê ne. Spas. Belê bînerên Paytext Media. Her wekî hûn bînin ez li teref kulayê da serê min cemî ew cihê ku li Akrê gelek bi zorî bîte qerebalix û bo cana çendiye jî rûdanên hatine çûnê li vêre rûdan ev roke jî dîsan Kesekî dî giyanê xwe ji dest da ku mamosteyê waneya bîrkarî bû li qutabxaneya Rezê Mîrî li nava qeza Akrê de.